bînin temaşavan hêje ciyê sor evan ciyê sor bi taybetî sê çar girav hene giravên wisa piçûk in binêrin neuro heye di wan giravan da heta ez werim nîzîkê wekû lê binêrin evan advir da neuro evan bajarê wisa piçûçik yani welatê piçûk tamam em rast bikin welatên piçûçik neuro heye li wêrê neuro 13,000 nüfus Paulo heye hemen nîzîkê wê ye 21,000 nüfusa wê heye 21,000 yek ji wan dinê heye Mikronezya ku Mikronezya ew jî li wê derê wisa piçû xuya dike ew jî xelet nebêjim 104,000 in Guatemala evan ji xwe Amerîka her wiha em bêjin İsraîl ku hûn dibînin wan li wê derê ciyê xwe girtiye nüfusa wan jî ez bibêjim ji wara İsraîl 8 milyon nîv Togo heye Togo nizîkî 7 milyon nîv em bêjin nüfusa wê heye giravên Marshall hene giravên Marshall ew jî wan piçûk sêçar welat bajar welat tamam welat hene 53,000 welat hene li wê derê herî zêde nüfusa ku ya ku ew jî Hondros jî nizîkî 9 milyona ev ne tamam ceka em berê xwe bidin wê nüfusa wek bêjin infografîka ya nüfusê bi taybetî bêka çend hejmar dike yani nüfusa ku ew kes welatên ku qebûl kirine û welatên ku qebûl nekirine di dinyayê de hejmara nüfusê wan bêka çend binêrin kesên ku gotine erê 82 rêjeyeka wisa heye ji sedî 82 rêjeyeka dinyayê de nüfusa dinyayê de gotine erê vê biryarê da ew kesên ku binêrin